Di van rojan de hûn dibihîzin ku çekdarên bi ser hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve him li Dêrhafir, him li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û him jî li Dêrezorê car bi car êrîşan pêk tînin. Qesedê van gavên bi vî awayî wekî provokasyon bi nav dikin û hewldana derxistina şerekî dibînin. Ji ber evê çendê Hêzên Sûriya Demokratîk hişyarî da hikûmetê. Got, yan van koman bigire û wan kontrol bike yan jî wê bersiveke tund ji hêla Qesedê ve werbigirin. Hêzên Sûriya Demokratîk ragihand ku li Dêrhafir Şêx Meqsûd û Eşrefiyê komên çekdar ên hikûmetê provokasyonan dikin û balafirên bê mirov bikartînin. Qesedê eşkere kir ku ev tevger rasterast lihevkirina yekê Nîsanê a di navbera Meclisa Giştî a herdu taxan bi hikûmeta veguhêz a Sûriyê re binpê dike û metirsiyekê li ser ewlehiya sivîlan çêdike. Qesedê bi yek gotinê hişyarî da hikûmeta veguhêz û got, Heta niha ew li gorî lihevkirina dimeşin û sebrê dikişînin. Lê eger ku ev kom neyên kontrolkirin dê mafê xwe yê bersivdanê bi kar bînin.